Esselamu aleykum rehmetullahî û berekatuhu Dem baş xwişk û birayên ezîz Silav û hurmet ji bo we Rojiya we mubarek bê Em vegirine programê xwe Helwestên jiyana pêxember Mewaqif min heyatin nebî Bêguman pêxemberê me aleyhi selatu weselam rehber û ustadê me ya di vê dinya de. Me dielmîne sebrê ji wan meqamê e'mal qulûb pêxember me dielmîne sebrê. Ji wan tiştê ku pêxember eşî bûyî û dê xuya kirin çiqas sebra wî hebû aleyhi selatu weselam wek Buxarî rîwayet kê ku pêxember aleyhi selatu weselam ber dîwarê Ke'bê li mêj dikir feqame eşqel qewm Bi en rezîlê vî miletê han ji wan kafira en rezîlê wan Uqba kurê Ebî Muîtî. Uqba lawê Ibn Ebî Muîtî û hat ba Pêxember aleyhi selatu weselam bi jê raşta desmala xwe û kire qirka Pêxember de û kişand. Qirka Pêxember de ew desmala han kişand Uqbayê kurê Muîtî heta ku Hezretî Fatîme hatiye tehftek tehfek lê daye ew nakê daye erdê û bela vî Uqbayê ji Pêxember vekiriye û Pêxember ser mêja xwe de ye. Û rîwayeteke dî bêjin di ber dîwarê Ka'bê Pêxember caka dî dimêj kiriya bi Ebû Cehl gotiye ma yek narê bela Muhammed ji me navekê bêjî eşqel qewm dîsa Uqba ra bûye bê çiwa îrê hûrê û rêviyê devihê tevlo tevlo haşa wê wê qirêja wê pîslika wê nakê raştî ûrê devihê çi kiriya li ser pişta Pêxember daniye aleyhi selatu weselam. Ev tiştê ku Pêxember e çêbûyî. Heta Ebû Bekr Sedîq hatiye ji pişta Pêxember daya erdê û tehfek el-Uqba daya gotiye, Eteqtulûne reculen en yeqûle Rabbî Allah? Ku ma gunhê Pêxember çi ye? Gunhê Pêxember aleyhi selatu we selam û gotiye Xwedî Teala Rabbê min e, Xweda ew tenê ye, îlah û şerîka jêr çê nakim. Yanî aleyhi selatu we selam çi bikirin va însana kes nizanî çi tê ku bi serê Pêxember kirin. Hesab cim te heta Yehûdiya jinik şiyandine ji ya herxistiye nav goştê bizinê û daye Pêxember aleyhi selatu we selam. Heta roja ku Pêxember miriye jî got ana ji nivra ez êş û û kedera û şewata wê jehrê dibînim. Yanî heta ji nû mef'ûl û êtkiyê wê jehrê ji dest pê kir Pêxember re wextê kete ber mirinê de. Aleyhi selatu weselam me dialimîne sebrê. Îro însanek tê kevê tengayiyê de ji Xwedî Teala bêhêvî dibe. Îro însanekî malî nakê nebe nikare sebrê bikişîne. Însanekî bêewlad bê dixtor ku zarokê te tune xelas Xwe ji Xwedê Teala bêhêvî kir. Însan gereka sebra wî nake ji Xwedê Teala Ezze we Cel pir bê. Û sebr jî gelê misilmana ji meqamê ji meqamê saliha ye. Û nîvê nîvê îmanê jî ê mayî sebr e û ê mayî şukr e. Ve Pêxember aleyhi selatu we selam di roja Taifê me çi kirin? Me çi bi serê Pêxember kirin? Dînê xwe û bêjiyê xwe û dînê xwe ser Pêxember musallat kirin lê dan bi kevira heta ku sola Pêxember çî xwîn kirine. Û heta ku dihatiye ketine bi bextê bexçê ji bexçê bexçekî ji bexçê Şeybe de ji ehlê Taifê bi Cibraîlê Emîn hatiye aleyhîsselam got ya Resûlê Xweda Xwedî Teala du pêxember şiyandina Melekul Exşebeyn ê got hado çiyayê Mekkehê got zê ser Taifê bidime erdê yekî ji wan nehêlim bes tema ti ferman bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ê got Xwedî Teala rehm û dilovanî şiyand ji bo timamê cîhanê timamê dinyayê. Wa ma erselnake îlla rehmeten li kî? Rehmeten lil kî? Lil muslimîn ne rehmeten lil alemîn. Rehm bû ji bo heywana pêxember, rehm bû ji bo însana, rehm bû ji bo her kesî pêxember rehm bû. Pêxember got na, bila wana kê çiya ser wa de nede erdê, belkî Xwedê Teala wa hidayet kê ji wan zuriyetek çêbê. Fe Resûlê Ekrem aleyhi selatu weselam seyîdê sebrê bû. Me di elmê sebrê di gelek helwestan de, di gelek meqamate de, di gelek rewşa de aleyhi selatu weselam îstad û rehber bû. û rêzan bû, serwer bû. Pêxemberê Ekrem aleyhi selatu weselam di wan sala de amul huzn, di sala xemgîniyê, pîreka hevjîniya wî Xedîcayê mir, apî Ebdulmutalib mir, apî Ebû Talib mir, kalkî wî nake berî hinganî mir, eziyet û pey eziyetê û alemê digot Muhammed ebtera kesek pişta wî nemaya. Di sala huznê de bê çiqas însanek mirîkî wî dimirê di rojekê de çiqas xemgîn dî pêxember ezîzê ber qelbî wî çûn û sebir Xwedê Teala sebir dayê de xwe pêxember eziyet ji qewmê xwe dît. Însanekê di erda xwe de di erda dê û bavê xwe de ev însan hinekê ji terka Mekkehê bikê en parça ezîz ser qelbî Mekke bû. Terka malê xwe kir, terka xaniyê xwe kir, terka xwediyê xwe kir, terka erda mubarek kir, terka Mekkehê kir. Pêxember ji bo xatir ev dînê helakê bi selamet bela bê. Pêxember aleyhi salatu weselam kete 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 xar û Hîrayê de. Ew Ebûbekir Sidîq çiqa eziyet dîtin heta gihana wê derê û çiqa şeva meşîna. Însanek îro tu dibînê me'el esef yanî mixabin meha Remezanê rojeka nikare bigirê wa rojê xweş di meha di meha Adarê û meha Nîsanê de. Fe eleyhi selatu we selam gereka gelî bira gelî xwişka em jê bielbin sebrê rehberê me ye ustadê me ye ruhnahiya çavê me ye. Wextê wek pêxember em rêka wî neşopênin em ê rêya kê bişopînin? Fe em ji Xwedê Teala Ezze we Cel hêvî dikin sebra ku Xwedê Teala dayî pêxember wê sebrê bidê me jî. Xwedê Teala me bixê ji wan însana pêxemberê xwe dişopînin. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana di meha Remezanê dielime sebrê. Însanekî bi rojê di meha Remezanê bêjî bêhna min teng e. Ma însan meha Remezanê bêhnayî teng bê, gerek bêhnayî fereh bê, gerek helîm bê, gerek nefsa wî nakê xwedî bê, ruhê wî nakê nazik bê, exlaqê wî tub'î nerm bê. Meha Remezanê ev meha rehmê ye. Bêje meha Remezanê me dielmê sebrê. Va me ji Xwedê Teala Ezze we Cel hêvî ya gelî birayên ezîz di vê şeva mubarek de, di vê meqamê mubarek de Xwedê Teala sebrê bidê me ew sebra dayî pêxember Xwedê Teala bidê me jî. Xweda Ezze we Cel me bixê ji van însana pêxemberê xwe dişopînin înşeallah. Heya demeke dî, demeke nêzîk Xwedê Teala me tev de efû kê, ez xwe û emanetê Xwedê Teala dikim. Allahu Teala bi rehm û îhsan û kerema xwe bi me re bike û di bên di xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.